40 sal ji temenê xwe bi hunera çêkirina teyran derbas kiriye. Xerîba Mistefa dayikek ji Kobanê ye. Bi meraqa xwe li pey fêrbûna tevnan ket û bi vê hezkirinê dikarîbû gelek tiştan ji bo malê çêbike. Temenê wê niha 55 sal e lê hîna jî bi hezkirin vî karê xwe berdewam dike. Hevala me Cudî ji me re ev rapor amade kiriye em bi hev re lê temaşe bikin. Yekî ku nizam û cîrokê xwe tune bû li ser nizanê. Nedibû ku di her malekê de xemlên malê bi dest û kedê dayikan nebana. Teşî, rîs û risandin, nexiş, çîn, tevn û tenten di her maleke Kobanî de weke şopên bîra dayikan dima. Berê dema kurdan dixwest malên wan balkêş û xweşik xuya bike, ev cîrax di mala xwe de radixistin. Lê ev ne bi rehetê gihaşte ber destê wan, bi keda dayikên xwedî afirînerî dihate peydakirin. Xeyal bikin, bi rojan li ser çêkirina yek parçe dimînin, lê bi salan di çand û bîra civaka me de dimîne. Karê ku her kes nikare bike, dayik dikin. Xerîba Mistefa yek ji wan dayikan e ku xêzên destê wê bi vî karî re pîr bûne. Rêwîtiya wê ya bi vê hunerê re ji 15 saliya wê de dest pê dike. Teqrîbî 15 salî bû min dest pê kirî û heta niha jî emrê min 55 sal. Me teke bavî min hebû. Min çû me cem min got min ho bike min re got tolê li min qeherê. Got tu ho nabî. Û ku tu ho bibî te ku ewek ba tê va gunda gî bendê xwe de tu ho nabî kutan de qofî min. Ez qeherîm. Min tevna xwe hilşand û bire mala xalê xwe. Ez çûm jinek xalî min hebû wê ez hû kirim. Nemazlixê ke ez sifteh hû bû. Nemazlixê jî neamibû. O xelkê bû min jê re kir min xalser hû kir. O ew nemazlixa ku min çêkir ez hû bûm a hîcar diya min ji min re rist. Herî rist û me ba da û kir. Ez we çaxê bû çend sal ne ez jî karî. Tikê lê binêrî binê yazî an hûn yazî xwe çi tu dinêrin. Ava jî yazîya min bû. Diya min nehişt ez her me mektebê xwendinê ez hû kir me vî karî. Bi ro digot here dawê berxa bavê min tune bû û ez bi êvarê jî me li ber fanosê rûyê gulek xwe çêkir. Xerîba ji gundê Mişko yê girêdayî Kobanî ye. Mala wê bûye weke kargeheke hunerî ya çêkirina van tevnan. Her çendî ev pîşe zehmet e lê ew hîna bi meraq karê xwe berdewam dike. Xerîba jî hemû hizra xwe daye vê hunerê û ji wê gelek neqiş û teşeyên balkêş çêdike. Berê xolî tune bûn. Berê vo vo ewano çêdikirin, vo cêrixwana çêdikirin. Meselen miriyok dimir çîmento tune bûn. Dorê dorê wanî dikirine holik, vo polosana digirtin ew miriya tê de sitirandin, tê de dişiştin. Ew kes çêdike çetin e. Dike heb bi heb rokê heya digî sêre bes bolê xwe pê de. Heb bi heb ket rokê hebeke xelt rokî şoş e. Erê erê bo bi kolan da dikirin ma em hîn zorê zorê wan têne. Pîrko te rehmetî dikir. Ay pîrko min û diya pîrko min dikir. Corê voya cêrox tune bûn yekî ku nizam û cêroxê xwe tune bû li ser nizanê. Tevn ji çanda herî kevnar a kurdan e ku bi alavên weke masûr, teşî, devş û qoçê xezalan ji karê destan tê çêkirin. Rast e ew niha pir kêm tê çêkirin lê ew ji her tiştî bi nirxtir e û di mala her kesî de nayê peydakirin.